بە بۆنەی هێرشەکانی ئێرانەوە زەرەر و زیانیان بەرکەوتووە. میوانەکەم ئامادەیە، دەچمەوە لای دکتۆر ئیحسان عەفرینی، شرۆڤەکاری سیاسی لە مۆنتریال لە کەنەداوە لەگەڵمانە. دکتۆر ئەم کاتەت باش، هێرشەکان بۆ سەر یەکتری بەردەوامە، ئەم هێرشانە لە خاڵێکا وەستێنرێ و سنوورێکی بۆ دانرێ یاخود بەرفراوانتر و بەردەوامترە بێت، ئەگەری هەیە لایەنی دیکەش بێتە ناو ئەم شەڕەوە؟ پرس پرس. بەڵێ. جارێک دم پرس کەرەمە تەرە. دکتۆر ینی ئەم ئەم گرژ و ئاڵۆزیانەی کە هەیە و ئەم هێرشاری کە بۆ سەر یەکتریە کرێ لە خاڵێکە ئەوەستێ یاخود سنووردارەکرێ هێرشەکان یاخود هەر بەردەوامە بێ و فراوانترە بێ. سڵاو ڕێز بۆ کوردستان 24، کارمەندی کوردستان 24 و تەماشاوانی کوردستان 24. بەڕاستی یانی ئەو ئێریشەکە باوەڕ سەرۆک وەزیرانی ئیسرائیل خۆیا کرد و وێ دە هەفتەیە بەردەوام بێ و ئەگەر ئەو پروژەی کو دەست پێکریە کو ئەنجامن سەرکەوتوو بینی و لەگەل ez باوەرم لە ئەمریکا دانیشن ئەو بەر کو ئەو پرسگرێکا ئیرۆ ئیران ناوبەرە ئیران و ئیسرائیل گرێدای عەینی ئەو پرسگرێکا گفتوگۆی di ناوبەرە ئەمریکا و ئیران دایە. Di baweriya min de wê şer berdewam bibî ji ber ku wê Îranê bê eksî xwe yanî ew hêzên xwe li dervayî li Iraq û çi li Libnan û ew deverana wê bi kar bînê li dijî Îsraîl û li dijî Amerîka di nêrîna min de yanî wê şer berdewam bibê û wê berfireh jî bibê. باشە لە پاش ئەم هێرشانەوە دکتۆر ڕۆڵی ئەمریکا چی دەبێت لە هێورکردنەوە یاخود پاڵپشتیکردن یاخود بەردەوامە بێ ینی وەکو چاودێر سەیری شەڕەکە کات و بەس؟ ئەمریکا ئەمریکا ئەز باوەڕم نها بەری ده دقە وەزارەتا بەراڤانی ئەمریکا داخواز kiribû ji bo alîkarî yanî çek û parastinî yanî Îsraîl xuya ye jîgerî wezîrî berevanî Emrîka red kirdiwe. Gote ez natwanim ew hêzên me li deryayê li Çînê ku bînin bo Rojhilata Navîn. Niha guftugo heye di navbera yanî Wezareta Karê Derveyê Amerîka û li gel Koçka Spî û li gel Wezareta Berevaniyê. Niha Amerîka bi rastî yanî li ber ew ezmûneyê ku di navbera Koçka Spî û di navbera Wezareta Berevaniyê de niha çikî kêşe çêbûye. Lê Amerîka bi rastî armanca yekemîn di Rojhilata Navîn de parastina Îsraîl û em hemî jî vê tiştî dizanin. Û Amerîka dibê yanî armanca wê dibê gerek Îran çênabe. Ez bawer ne tenê Serok Trump be. Serok Trump bû, Serok Biden bû, Serok Obama bû, berê wê Bush bû. Çênabe Îran bi ew saykolociya, bi ew mêjûye wê welata bi rêva dibê, bi ew mêjûye destwerdanê li Lubnan û Iraq û ew hemî welatên herêmî dikêtewe, çênabe Îran bibê xwedî hêzekî atomî. Ji ber wê wê Amerîka bi rastî hemî hewldan bikêtewe hemî hêz yanî bide Îsraîl ku nehêl ku hemî ew bingehên bingehên em bêjin ew fabrîkayên atomî têk bibê. باشە دکتۆر یانی گەر باس لە عێراق بکەین عێراق چۆن ئەتوانێت بەرژەوەندیەکانی خۆی بپارێزێ نەبێتە بەشێک لە لایەنەکانی شەڕ؟ سپاوەر پرسم تێ نەگیشتم بۆ عێراق. Iraq çon e twanê bêlayen bê doktor? Iraq ne bêlayan e. Iraq yani li Yekgirtûyê Netewî xuya kir li dijî Îsraîlê û li gel Îranê û şermezar kir ev tiştê çêdibe û em hemî jî me guhdar jî kir yanî ew serbazên girêdayî pasdaranî Îran nerazîbûna xwe xuya dan. Ji ber wê yanî Iraq ne bêlayan. Iraq Iraq yanî tu karê pê jî yanî wîlayetekî ji wîlayeta Îranê. Belam doktor yanî Iraq êsta dawa ket ke asmanî welatekî li layen Îsraîl û Êranî şew bekar neyênê bo êrişkirina ser yektirî û daway li Amerîka kردووە بە پێی ڕێککەوتنی ساڵی 2008 ئاسمانەکەی بپارێزێ و نەیەڵێت هیچ کام لەم دوو وڵاتە هێرش بکەنە سەر یەکتری و هیچ کام لە گروپە چەکدارەکانی یانی عێراقیش تاوەکو ئێستا هیچیان نەکردووە، هیچ هەنگاوێکیان نەناوە، هیچ هەڵوێستێکیان نەبووە بەرامبەر ئەم شەڕەی کە هەیە. Belê yanî didî yanî pirsa demê tu dibêjî pirsa atomî pirsekî gelek yanî hestiyar e ji bo hêzên cîhanî yanî ji bo em bêjin Brîtanyayê, Fransayê, Amerîkayê, cir Almanyê tenê li wir Çîn û Rûs li gel Îran yanî alîkar in lê em welatên din hemî ji ber wê ji ber wê yanî Amerîka rê daye Îsraîl ji ber ku ji ber ku Yani ê ketî metirsî di Rojhilata Navî de bi tenê Îsraîl e. Kew cografî em bilên cografî gelek nêzî Îsraîl e. Ew ew hêza atomî Îranî eger bi ser keve wê metirsiyekî girîng û em hemî jî dizanin yani peyvên Yani û armancên Îran tunekirina Îsraîlê. Lê di riya me dît, di riya Hizballayê şerê Îsraîl kir. Yani Oktober 7 ber çav e. Ew hêzên Iraqî li hundirê Sûriyeyê, li hundirê ew ê li hundirê Lubnanê gelek heyamekî metirsîdar ava kir ji bo berjewendiyên welatên Rojavayî. Ji ber wê yanî Iraq ne em netwanin bilên Iraq bêlayen e. Na Iraq îro tev li ew tenê tenê niha Iraq maye. Hizbala nema wek hêzê leşkerî. Ew hêzên ku Îranî li hundirê Sûriyê nema. Niha tenê Hûsî mane û tenê ew mîlîşyatên Li ser pasdarên Îranê li hundirê Iraqê mane wek layangerên em bêjin Îranî. Zor baş. Baş e doktor. Hani basit lewe kir ke eman ew hêzane karîgeriyan nema we Hîzbullah ye و yani هێزەکان بە گشتی ئەوانەی کە هێزی وەلائین لە ناوچەکە باوە بڵێم کاریگەریان نەماوە و ئیسرائیل هێرشی کردووە سەریان و کاریگەری نەهێشتوون بەڵام یانی لە شەڕی غەزەوە لە حەماسەوە بگرە تاوەکو ئێستا لە شەڕی غەزەوە تاوەکو ئێستا بە دیاریکراوی و زۆر بە دەقیقی ناتەنیاهۆ 137 جار ئەڵێ ئێمە من دەمەوێت نەخشەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بگۆڕم ئەمە کۆتا هەنگاوی گۆڕینی نەخشەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستە کە هێرشی کردۆتە سەر ئێران ئەم بەڵێنەی خۆیەتی کە ئەمە پیادەیە کات و هێرشەکاتە سەر ئێران، بە هێرشکردنە سەر ئێران ئەمە کۆتایی دێ، نەخشەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست ئەگۆڕدرێ؟ نا ئەم باش مێژووی نەتانیاهۆ بخوینن. نەتانیاهۆ بەڕاستی من دشۆپینم ساڵ 2000 دا دشۆپین حەیا ئێستا هەمی خیتاباتەوەی هەمی پێنگاوێن. Ew li katî dibêjî em li Rojhilata Navîn bigorin, ew dilê em mêjûyê Rojhilatê Navîn bigorin. Ne ku wek cografî bigorin. Ew sîstemên ku beremayê şerê sar mane, ew sîstemên dîktatorî, ew sîstemên teokratî, ew ew sîstem divê werin guhartin. Divê ew sîstemên welatên di Rojhilata Navîn de bibin sîstemên demokratîk, sîstemên yani ku mafê mirov tê de hebe. Ev ne tenê daxwaza Îsraîl Netanyahû ye, ev daxwaza hemî welatên Rojavayî ye bi rastî. Lê ê ku li em roj şer dike ji di ber yanê. Em bêjin welatiyên di hundirê Rojhilat welatiyên sivîlên di Rojhilata Navîn de Îsraîl e. Mirov rastî bêje. Îro tenê ê ku Hemas rakir Îsraîl bû. Ê ku Hezbala rakir Îsraîl bû. Ê ku Beşar Asad dîktatorê Sûriye rakir Îsraîl bû. Eger ew Hemas û Hezbala ranebû Beşar nediçû. Yanî yanî ev dest pê kir lê ew naxwaze cografî bigore. Naxwaze ku wellehî yanî gelek wek kesên ereb û xelkê Rojhilata Navîn dibêjin ew dixwaze ji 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 yanî Feratê heya Nîlê yanî ew wek welatê cûrê mezin. Ew eger tu bi rastî bêjî ew tu proje wisa ba wan nîye. Ew dixwazin ew dever bibe deverekî aram, tê de avadan çêbibî, êdî milet wek hevî di nav hev de sîstemekî edalet hebe di hundirê Rojhilata Navîn de. Ew dixwazin ew guhartinê mêjûyî çêbibe, ne yanî guhartinên coğrafî an li ser vê astê. Zor baş e doktor yanî Trump hemîşe alê yanî seretaş ke destbekar bû wit li rêgeyê hêzewe ئاشتی بەرقەرارەکەم، ئاشتی بەدیهێنم لە جیهانا. یانی ئەم شەڕەی کە لە نێوان ئیسرائیل و ئێرانا هەیە، ئەمەی کە بە پشتیوانی ئەمریکا ئەکرێ، بە گڵۆپی سەوزی ئەمریکا کراوە، ئاشتی لێ بەدی دێ؟ دەبێژێ ئاشتی peace through strength ne wisa dibêje. Yani aştî di rêya hêz re. Yani dibê bi hêz tu bi kar bînî tu aşîtî bînî. Ji ber ku ew dizanê çi dilê ji bo Rojhilata Navîn. Eger hêz tune bê, eger metirsî li ser ew rêveberiyên welatên dîktator, eger hêz quwet bi ser wan de ne tê ew kir guhartin çênabe. Ji ber wê dibê dilê peace through strength yani Aşitî di riya hêzê re di yanî di riya em dikarin bilên yanî yanî quwet yanî hêz bi kar bînin ku aşitî pêk were. Yanî ew yanî Trump jî yanî em hemî dizanin mêjûyekî komerşiyal e yanî bazirgan e. Ew dixwaze avadan çêbibe, ew dixwaze ekonomî xurt bike. Ew di bawerî li ba Serok Trump heye eger aborî xurt bibe di ew deverê de kar çêbibe wê êdî aramî jî çêbibe. Wê êdî mêjûyên êdî radîkal jî ciyê wan nemîne. Ew yanî mebesta Trump yanî saykolojiya wî wisa tê xwendin bi rast. Zor baş e doktor yanî bem hêrşana İsrail çî bedest heyene û Êran çî le dest dida? Îran Belê. Êran çî bi dest dixe û Îsraîl Îsraîl çî bi dest dihêne û Êran çî li dest dide? Bi rastî ev pirs tê nehiştin. Zor baş e. Doktor yanî bas min ewe kird. Ez lêburdî dixwazim yani Soraniyeke yani ne zêde baş. Elam alozî di berjewendiya kê de dibe? Alozî alozî ne di berjewendiyê ne Îsraîlê û ne di berjewendiyê Îran de ye. Bi rastî ê ku ew temen dide ew gelê sivîl di hundirê Îsraîl de û di hundirê Îran de. Lê Îran tirê nehiştin Îran tu rê nehêlin bo aşîtiyê. Ji ber wê ew yanî ew alozî ew alozî niha dirust bûye bi rastî ne di berjewendiyê Îran de ye. Lê heman kat yanî rê nehişt ji bo Îsraîl ku bi şêweyekî aştiyane niha Îsraîl berî wê du mangan Dixwast êrîşî ser ew Îran bike yanî Îsraîl berî du manga lê daxwaza li ser li ser daxwaza Serok Trump ew lêdana ser Îsraîl. Şûn xist li ser Îran. Yanî Îsraîl lêdana ser Îran şûn xist ser daxwaza Amerîka ser Serok Trump ku ew nûnerê xwe Witkoff şand Îran ku belkî bigînî yanî çareserîkî di riya rêyekî aşîkî re di riya guftûgûyê yanî li xuya ye înformasyonên di hundirê Îranê hatin Îran gihîşte astekê yanî êdî ew serokên yanî atomî têke ser mûşekên ew Şihab navê wê mûşekê Şihab yanî ew ez bawer im bala wî zî Îsraîlê li Netewên Yekgirtû jî yanî bi zelalî şirove kir. Baş e doktor. Çi nabe em rawestin heya ku Îran serokê atomî têxe ser mûşekên şihab û bişînê welatên me. Yani divê ev tişt kar werê rawestandin. Xoyanê nûçe intelligence yani istixbaratên Îsraîlê gelek xurt e. Rojhilata Navîn Doktor, guftûgokan rê li hemberî wan nema û dîtin jî eynî wisa eynî kar de. Dîtin jî Îran tenê şerê wext dike, şerê dem dike. Dixwaze tim paşkînî, paşkînî, paşkînî dirêj bike ew ew guftûgoya heyanî hilbijartinê Amerîka werin, belkî ku demokrat werin, demokrat بەڵام دکتۆر هێشتا خۆ گفتوگۆکان تەواو نەبووبوون و هێشتا هیچ خاڵێک لە کۆتایی گفتوگۆکانە دانەرابوون یانی ئەنجامەکەی ڕانەگەیەندرابوو گفتوگۆکە تەواو نەبوو بڕیار بوو گەڕێکی دیکەش بەڕێوە بچێ هەر لەم کاتی گفتوگۆیەدا بوو کە ئیسرائیل هێرشی کردە سەر بەلێ بەس ئیران نە جدی گفتوگۆ مامۆستا ئیران نە جدی بوو گفتوگۆ بۆ ئەمریکا نازانێ ئێران جدی نییە؟ بۆ ئەمریکا دزانی ئەی بۆ گفتوگۆی لەگەڵ دزانی لە ئەمریکا هەوڵدان دەکی بەلکی بگینی چارەسەرێکی لێ ئیران ئیران یانی لەگەل ئەمریکا کار دکە بە مێژوویەکی چاوە لەگەل دیموکرات کار دکن چاوە ئەم بێژن یانی هێز یان بێژن پارتیا دیموکراتی ئەمریکی یان لێ مخابن یانی ئەو باش یانی ئەو تیما ترامپێ نە درێ ئەم بێژن کوچکا سپی دا ئا ئاسایشا نەتەوەی یا ئەمریکا ئەو پرسونالیتە ئەو یعنی شخصیت وان باش نەخواندنە ji ber ku ew qebûl nakin ew li katî tên ser guftûgû ser mêze rûdinin dixwazin bigihîn encam û bi taybet yani wezîrê karê derve Amerîka yani Rubio Mike Rubio Eger bizanin yanî berî vê şeş manga berî ku wezîrê karê derva bê carekê ji hundirê civîna senet wisa ture bûbû derket ji hundirê civîna senator yanî encumana pîran derket ji civîn û bi dengekî bilind bav kir dengekî bilind Amerîk Îran Gelek kat hindik mayî ku bigînê projeyê xwe atomî bi ser xînê. Ya yanî Îran gelek nîzîk bûye eva eva berê heşt manga li Encumana Pîran ev Mark Marco Rubio ê ku emrûz wezîrê karê derve yani Marco Rubio gelek li dijî Ev projeya Îran a atomî bû. Ji ber wê Îran xuya ye paş personalite yani şexsiyetê ev îro Wezareta Karê Derve bi rêva dibe ev em bêjin Komîta Ewlehiya a Netewî Emerîkî baş nexwandine. Ji ber ku ewana gelek yanî li ser pirsgirêkên wisa gelek cidî ne. Li katî tên civîn rûdinin, li katî tê guftûgo navbera Îran û Emerîkî dibê Îran Emerîkî dibêje em wisa ji bo te em ê bidin lê li hemberî jî dibê tikê Yani Îran jî dibê cedî bê dandinistandinê de. Lê Îran heya rojê îro di hemî civîn di hemî dandinistandinê xwe de ne cedî bû. Rastî ne cedî bû yani cediyet ba Îran tune bû. Ji ber wê yani bi nirîna min ha Amerîka dibêje me glopa kesk neda Îsraîlê lê bi nirîna min glopa kesk dabû Îsraîlê û. Ji ber ku Netanyahu nakeve şerekî li gel Îranê bê ku gulopa kesk ji Amerîka be. Baş e doktor çawaڕێ چی بکەین؟ یانی هێرشەکان هەر بەردەوامە بن لە چەند ڕۆژی داهاتوودا یان کۆتایی هەرە بێ لەسەر مێزی گفتوگۆ پێکەوە لایەنە ناکۆکەکان دانیشن سەبارەت بە پرسی ئەتۆم؟ Li gorî axaftinê Serok Wezîrê Îsraîlê ew ranawestê heyanî bigihînê qenaetekê ku êdî ev programa atomî li Îran êdî wê rawestê êdî nemînê yanî Erê niha di xîtabên siyasî de ev peyv dilê ez ê sîstemê hikûmetê Îran biguhorim, ez ê tiştê wisa lê ez bawer im ew ew yanê dûr e yanê mesela guhartina hikûmetê û sîstemê rêveberiya Îranê wê zehmet bê em roj bi rastî. Lê ew ew sîstema Atomî dibê were rawestandin. Baş e doktor bi hêrişkirdin. Ji gelek jîderên Zor baş e doktor bi hêrişkirdina ser binke atomiyەکانی ئێران لەلایەن ئیسرائیلەوە پرۆگرامی ئەتۆمی ئێران کۆتایی دێت؟ ئا دبێ کۆتایی وەرێ. ئەو پرۆگرامێ پرۆژەیە ئاتۆمی ئیران دبێ کۆتایی وەرێ. ئەگەر کۆتایی نەی شەر ناسەکن. شەر ناسەکن. ئەv زەلال بی û serok wezîr İsraîlê Netanyahu eger tu şexsiyeta personalîte kesayetiya wî bixwînî li katê tişkî dilê bi kar tînî. زۆر باشە کەواتە دەبێت ئێران چی بکات بۆ وەستاندنی ئەم شەڕە؟ ئێران. ئێران دەبێت bi zelalî li rûnê ser mêze li gel Amerîka û soz bide êdî ev programê newewî ew atomî bê warê rawestan. بەڵێ لایەنەکانی دیکە لە یانی لە ڕووسیا لە چین لە بەردەوامی ئەم هێرشانە بۆ سەر ئێران ناچنە پاڵ ئێران؟ Ez bawerim zehmet e Rûsya rewşa wê xwe Rûsya li ser mûşekên Îranî nadiçe. Lê bibin lê Çîn Çîn ez bawer nakim ji ber ku Çîn bi xwe îro di metirsiyekê de ye. Amerîka dorpêç kirî Çîn. Yani yani bi rastî Çîn gelek ez bawer nakim ji ber ku di demekî gelek hestiyar de ye. Em roj Ewropî li gel Amerîka, li gel Awustralya, li gel Japonê yanî Sîn dorpêç kirine. Sîn naxwaze ew hêza xwe yê aborî li ser astê cîhanê qels bike. Ji ber ku tecrûbe heye. Tecrûbe Rûsya ye. Rûsya li katê ketî şer li gel Ukraynayê Dîtewe çawa hemî hêzên rojavayeka li gel Îsraîlya, li gel Japan hemî li gel Ukrayna yek helwest û yek rêzî ava kirin li hemberî Rûsya û em roj em dibînin rewşa Rûsya aborî, leşkerî, siyasî, dîplomasî têk çû. Ji ber wê China ez bawer nakim têkeve eynî ew. Baş. دکتۆر بابەتێکی تر هەیە کە زۆر هەستیارە، ئەکرێت لەم ڕێگەیەوە ئێران کێشەی گەورە بۆ جیهان دروست بکە، بۆ بازرگانی جیهان دروست بکە، بۆ نەوتی جیهان دروست بکە، بۆ وزەی ئێران دروست بکە یاخود بۆ وزەی جیهان دروست بکە، ئەویش داخستنی گەرووی هورمزە. پێت وایە ئێران دەست بۆ ئەم بابەتە هەستیارە ببات؟ چونکە یانی ئەبینین فڕۆکە جەنگیەکانی ئیسرائیل ئەو شوێنانە بۆ یانی بۆمباران و موشەکباران ئەکەن کە یانی ناوەندی ئابوورین یانی شادەماری داهاتن لەوانە بەندەر عەباس و پاڵاوگە نەوتیەکان و زۆر لایەنی دیکە. پێت وایە ئێران دەست بۆ ئەمە ببات بۆی کە زەخت لەسەر جیهان بکات بۆ ڕاگرتنی ئەم شەڕە؟ Niha li gorî lêkolînerên cîhanî aborî. û lêkolînerên intelligent intelligent ew tişt yanî lêkolîn li ser hat kirin. Dilên eger Îran hewl bide ew medîqê em bêjin Hormuz rawestînî zêdetirî 18 saet nikare rawestî. Yani zêdetirî 18 saet ne 24 saet ne rojekê jî. Yani hêza wê li hemberî ew hêza Emerîkiyekan em bêjin wê hêzên hevpeymana em bêjin yani CENTCOM tenê detwanî 18 saet bandorê xwe li ser Medîqê Hormuz bike. Ev lêkolînerên yani ewlehî ê aboriyê cîhanî ew wisa lêkolînek çêkiribûn. Ez bawer im berî bi 15 saet wisa yani ez bawer yani em berî dihe 15 saet ew lêkolîn min cihî xwend. Eger were Îran hewl bide Medîqê Hormuz bigirî dilên ew lêkolîner dibê zêdetirî 18 saet natwanî bigirî. زۆر باشە یانی دەبێت لایەنەکانی دەرەوەی ئەم دوو لایەنە لایەنەکانی دەرەوەی ئەم جەنگە چی بکەن بۆ ئاسایی کردنەوەی ئەم دۆخە تر بەڕیتانیایە چکە هەموو ینی ئەندامانی ئەنجومەنی یاسایشی نێودوڵەتی کە کۆبوونەوە باسیان لەوە کرا بێم هێرشانە ڕابگیرێ چکە جیهان زەرەری لێکە کەواتە بەرپرسیارێتی لایەنەکانی دەرەوەی ئەم جەنگە چییە بۆ ڕاگرتنی ئەم جەنگە؟ هەمی دخوازن ev rawestê. Na Îran eger na Pakistan hêzê newewî heye atomî heye. Îndîya hêzê newewî heye. Yanî lê kêşe li fikr û mêjûyê Îranî nayê qebûlkirin. Ji ber ku ew destwerdanê li hundirê Iraq û Sûriye û Lubnan û Venezuela, Latîn Amerîka ew destwerdan li hundirê Misirê hewl da Egypt yanî hundirê Misirê hewl da guhartin çê bike. Yanî bi ew fikrê mêjûyê şoreşgerî olî bi şêweyekî radîkal yanî ew hêzên navdewletî wê li dijî ew biryara bin ku Îran bibe xwedî hêzekî atomî. Îran dibê ev tiştî bizanê, dibê êdî yanî tê bigihê hêzên navdewletî rê nadin ew hêza bi vî mêjûyê û şoreşê yanî eksport dike. Didê dervayî coğrafya xwe destwerdanê di guhartinên welata de çê dike, ne aramiyê ava dike. Ji ber wê gelek yanî û ew Peyamên ku em kê Îsraîl tune bikin, em kê ciwa çek nav Deryayê Spî, yani ev hemî tişt li ba Ewropiya yani wêneyek hatî avakirin. Yani wêneyekê ku Îran bûye metirsiyeke mezin di Rojhilata Navîn de. Dibê hewl didin Îran mêjû were guhartin, lê xuyayê nayê guhartin mêjû. Yekcara yani wekî mîna kesê xatimî tînin yani biçikî kêm yani ew ê radîkalîzm li ba wan çikê yani astê wê kêm e. Lê têsekê ji nema wekî kesê Ehmedî Necat bînin kesê radîkal. Yani yani ji ber wê yani ez me dît yani pasdarên Îranê pasdarên Îranê îro bîznisê yani pasdarên Îranê ne tenê Hêzekî leşkerî ye, hêzekî aborî ye jî. Hêzekî aborî ser astê cîhanê li welatên ew zeîf û welatên qels hêzê wê yanî aboriya wê qels derin bîznis li wir der ava dikin. Li Latîn Amerîkayê, li Asyayê Navîn, li hundirê Efrîqayê û Îran diçê ku derê nearamî ava dibe. Ji ber wê Hêzên navdewletî taybet Rojavayî qebûl nakin Îran bibe yanî welatekî bi vê mêjûyî fikrê radîkal derdixe dervayî welat, dervayî coğrafya Îran ji bo berjewendiya ew fikrê radîkalî olî ji ber wê yanî welatê Rojavayî wê qebûl nekin hêzekî wisa desthilatî wisa bibe xwedî hêzekî atomî. Divê Îran tê bigihê ev tişt û divê rawestînî ev programê atomî yani nayê qebûlkirin, bi rastî nayê qebûlkirin. Yani ev biryar hatî dadin li ser astê navdewletî. زۆر باشە. پێتان وایە نەخشەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بگۆڕێت لە ڕووی سیاسیەوە، لە ڕووی جیۆپۆلەتیک و جیۆلۆجیەوە نا، یانی لە ڕووی سیاسیەوە نەخشەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بگۆڕێ؟ نها ئەو پرۆژایە ئەو پرۆژە زوو سەرۆک بوش ئەگەر تێک بیراوە نەخشێک لە جڤینا داوی ناتۆیێ لە ئیتالیایێ سەرۆک بوش بچووک نەخشک دینا سەر مێزê ji ber wê Serok Erdogan xeyidî û ji civînê derket û çû. Niha ew nexş çi ye? Guhartinin di hundirê hundirê ew cografiyên welatên di Rojhilata Navîn de. Dibê hemî netewên di hundirê cografiyên Îran de, Tirkiye, Sûriye, Iraq ev welatan de dibê hemî xwedî maf bin. Li katî bê xwedî maf bin yanî dibê ew sîstemna bibin sîstemên federalî bi rastî wisa ye. Yanî ew kar ser çêdibe û nemûne li pişa me Iraq û yanî û hewldanên hina emroj li hundirê Sûriyeyê em me dît yanî Fransî û Amerîka li gel Kurdan rûniştin daniştin û hêzên Kurdî Rojavayê Kurdistan anîn ba hev. Û piştgirî li daxwazên wan kir. Yani ew daxwazên Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê sîstemekî federal ji bo welatê Sûriyeyê. Eynî wisa, eynî wisa partiyên me yê, rêxistinên me yê Rojhilatê Kurdistan bi eynî ew rêz, ew jî daxwaza sîstemekî federalî li gel Belûş, li gel xelkê Ehwaz, Yani hemî daxwazên wan Îran bibe sîstemekî federalî. Yani dibê ew sînorên siyasî Îran bimînî, sînorên siyasî Tirkiye bimînî, yani were parastin. Sînorên siyasî Sûriyeyê were parastin. Lê di hundirê ew sîstem de dibê hemî welatiyên ew di hundirê wê cografyayê de bibe xwedî maf. Ji bo ku avadan were kirin, eger ew welatiyên grûpek ji wan welatiyan e bibin yanî nebin xwedî maf, wê yekê kêşe berdewam bike, wê nearamî berdewam bike. Yani wê xwepêşandan çêbe, wê daxwazin çêbe, wê êrîş çêbibin yanî nearamî were avakirin. Ji ber wê dibê hemî Welatiyên di Rojhilata Navîn bibin xwedî maf mîna Ewropayê. Yanî mîna Ewropayê, Swîsre, Alman, Fransî ne, Îtalî ne welatê xwe ava dikin, pêş dixin. Li hemî welê, li Belçîka eynî wisa, li Almanya eynî wisa, Fransa eynî wisa. Ji ber wê ew pirsa cenabê te Rojhilata Navîn ber guhartineke Derê lê sîstema hundirî welat tê guhartin. Ne ku coğrafya welat tê guhartin, sîstema hundirê welat tê guhartin. بەڵێ بەڕێز دکتۆر ئیحسان عەفرینی شرۆڤەکاری سیاسی لە مۆنتریال لە کەنەداوە لەگەڵمان بووی سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان دکتۆر بەخێر بێن.